Roj roja ji bav û kala me bihîştî. Avê çarşemba sor vê çarşembê avê serê saliya. Anî bawa şerqî şiqê me. Avê çarşemba serê salê. Tim çarşemba serê salê em pîroz kin. Bê milya kes qurbanayî me ji cem Rebê alemê xwe berdê ser wê herdê. Kulîlkê sor çêkê, zer çêkê, spî çêkê, rengê dinyayê spehî tavêjê ser wê dinyayê. Ev çarşemba sor milyaketê wê em va takê rengîn çêkin, spî û sor û zer û kesk û xemrî û pembe. Hawaran bê Şêx min, hawaran bê Şêx min. Bal me bê rehmê ev Şêx min dîkaya de meydanî ev pertûba pîra Fata ser çavê min te hatiye. Ka tu çi miradê dixwazî rehê min? Miradê min miletê min welatê xwe vegere. Erê welleh Şêx min bikê ev xas bikin. Ev milet li welatê xwe vegerê. Vêca ev çarşembo ya serê salê ya. Em pîroz kîn serê sala aşerqiya Kurdiya û em rengê kulîlka em kin tak û em kin destê wan û em deha kin ku milyaketê hê ber destê Xwedê li miletê dinyayê tev bê rehmê û em rengê bihariya û wan bê rehmê û lay biharê Lay biharê dilê hemû kesî lay biharê xweş bê. Lay ba rengê xweş bê. Bê qeda û bela bin û bê êş û can bin û em ê çarşemba sor pîroz kin. Em serbirya nabin. Em sewêl nabin. Tek em şêranî panêr çêkin. Û em nêr çêkin, em kulîça çêkin û em tînin ber va şexsê xwe. Em ê xêra miriyê xwe başqe dîn, ê dijî em tînin xêra şexsa başqe û em li ber çêkin û din a çarşem û ewa serê saliya bê milyaket qurbanan im we berdin herdê û rengê dinyayê zer û sor û sipî hûnê bînin bê rengê ser rûyê herdê çi ye. Ji bona vî rengî û çarşemba serê saliyê. Hûn sax. Ser çavê me. Ez yekî karim piştî meseleyê bim ji zarokekî re. Cejna te pîroz be. Ev heyra Tawusî Melek e û em li gundekî wexê ne. Ji bo Çarşemba Sor em hatin em Çarşemba Sor pîroz kir. Ev normal heyra Tawusî Melek e û gelek miletê me heye, miletê me temam ser çava hatiye. û gelkî bi kêfxweş in. Ev gelkî miletkî yanî kêfa me hat, ev însan hatin nav me û em kêfxweş bûn bi vê rojê. Ez vê îdê Elêstiya pîroz dikim. Taybî dayik û bavê xwe Şingalê, xwişka min li Elmanya. Ev ceşneke xweş e yanî ji me tevê Êzidî re. Ev yanî rengê wê rengareng in, em hêkê xwe sor dikin. Her sal îda xwe li vê rê dikin. Ev ji roja dinya ava bûye yanî Tawusî Melek dinya meyandiye. Ji wextê ku dinya çêbûye em vê heyrê çêdikin û em vê çarşembê çêdikin. Em yanî vê îdê tenê em hêka boyax dikin. Em hêkê xwe tînin em leyîstikê dikin bi hêkê xwe. Ê hêka wî şikand ew ê jê bê ew xwe sirî. Ê neşikand ew ê li cem wî mînî. Berê hebkî milet ne wek niha îmkan nebûn. Îmkanê niha vêca niha îmkan çêbûna milet çêtir çarşemba xwe çêkê milet yanî însanê di me çêtir nas kin nasî yanî awa me çêtir heye. Berê ha nehalo bû yanî berê her kes kî li gundê xwe hewa xwe çêkirin, heyra xwe çêkirin, çarşemba xwe çêkirin. Em niha mesela min ji ji Taqa hatina, ji Almanya hatina, ji her dera em tên miletê ji Hazex hatina, ji Midyadê hatina, yanî ji Diyarbekir hatina, gelek însan hatina vê derê, siheta wan xweş û serçavê me hatin. Evê tên cem vî takîkin destê xwe ev rengê bihariya. Rengê bo Rebbil'alemîn milyaketê avêtî ser vê dinyayê û ev va taka jî çêkin û ber va şexsa navê şexsa va qubana ev êdî ew ê çîçekan e. Ev tak rengê çîçekan çêkin û bikin destê milet. Ku ji xwe rê û bara sindirî bin, ê nexweş nexweşîkê wan wan herin. Ê ku miradê wan çi mirad dilê wan de bê di rê û bara hasil bibe. Em ji wê kê çêkin. Rengê biharê û berva şexsa ev şexs ya ketê ber destê Xwedê hana milet tev dibên biya wan jî. Ha eva em wilo çêkin. Rengê biharê û çarşemba serê salê ev çarşem bo Fadime. Ev meha Nîsanê jî gerek havênê bûka neynin. Çarşem bo bûka ser xwe qebûl nake. Gerek pişt meha Nîsanê kevê Nîsan. Nîsan bûka ser xwe qebûl nake. Çimkî Nîsan bûka. Sora zera keska rengê dinyayê spihiya.